Selam, hûn bi xêr hatin. Îro ez ne li ser maseya xwe me, îro ez li ser erdê me. Min piçek karê malê dikir û min got ez hem karê malê bikim hem jî civata yekşemê tomar bikim. Ez ê piçekî paqijiyê bikim hûn ê jî li min guhdarî bikin. Baş e? Erê îro yekşem e. Yekşem. Îro min û mêrê xwe me dixwest em herin van gundê nêzîk û drona xwe bifirînin. Droneke me heye. Lê baran dihat û me jî me nikarî em derkevin. Ji ber wê jî em li malê man. Niha jî mêrê min bi bavê xwe re çû teziyakê. Teziye çi ye teziye? Teziye, teziye dema ku kesek dimire û malbata wî li cihekî kom dibe û mêvanên wan jî diçin wir dibêjin serê we sax be, rehma Xwedê lê be etc etc. Fin like the the meeting after a funeral. Erê bav bavê min. Mêrê min û bavê wî çûn teziyakê. Min jî got ez berî ku mêrê min were ez van refan refê pirtûkxaneya min paqij bikim û wexta ew hat jî em refan bibin odeya dî. Belkî ez odeya dî jî şanî we bikim. Erê ji ber wê ez niha li malê bi tenê me. Me taştê xwar, me piçekî li YouTubeê temaşe kir û niha niha jî ez van paqij dikim hûn dibînin gelek toz bûne. Hûn dizanin ji ber ku ez bi rêk û pêk regularly ez bi rêk bi rêk û pêk paqij nakim we fêm kir. Ji ber wê jî gelekî gemarî bûne gelekî. Hûn dibînin. Yay derdê dinyayê xelas nabe. Ne paqijî ne jî derdê dinyayê. Ji ber wê ez hêdî hêdî çê dikim. Eceleya min tune ye. Erê erê. Û çi dî min got baran dibare. Ay. Diwestim. Îro dozdehê mehê ye. Yanî ji du mehan zêdetir ma kurê me were. Em jî hêdî hêdî odeya wî çêdikin, mala xwe çêdikin. Ji ber ku berê ez li vê odeyê bûm. Niha ev ode dibe odeya kurikê me. Ez diçim odeya dî. Û bi normalî ew ode odeya mêrê min bû. Okay? Dema ku me bar kir vê malê min got ev odeya min e, wî got ew odeya min e û odeya razanê ye û mitfex û salon. Lê mêrê min ji ber ku maseya wî tune bû û wî mase jî nekirî, Ew kêm caran diçû vê odeyê, odeya xwe. Û paşê ku em hîn bûn zarok çêdibe, min got ev der dibe odeya zarok ji ber ku odeya herî piçûk e û odeya nêzîkî odeya razanê ye. Û min got ez ê herim wir. Û ew dibêje te odeya min ji min stand, you took my room. Min got ez çi bikim ofîsek ji min re lazim e û odeya zarokan jî lazim e. Ji ber wê ew carna henekan dike he is kidding ew dibêje te odeya min bir ew odeya min bû. Ez dibêjim tu li wir nemayî. Te li wir wext derbas nedikir. Û min ew ode ji xwe re bir. Ji ber wê erê yanî sîstema pergala mala me diguhere. Erê piştî ku zarok tê gelek tişt diguherin. Ev jî yek ji wan e. Lê pêşî laşê jinê diguhere se body. Laşê dayikê diguhere. Dibînin? Beborî. Hoh! Ez zû diwestim. Erê ez carna ji bîr dikim ku ez bi ducanî ez ducanî me û ez gelek karê malê dikim. Lê divê wisa nekim ji ber ku. Ji bo min jî ne baş e, ji bo bebo jî ne baş e. Ya rastî dema ku ez kar dikim bebo radikeve ne xema wî ye he sleeping. Erê û dema ku ez radikevim ew nahêlê ez rakevim. He doesn't allow me to sleep. Erê na van roja du sê roja baş e ez pir şiyar nabim. Erê hefteya borî ez pir şiyar dibûm. Vê hefteyê bebo min pir şiyar nake. Lê dema ku ez radikevim pişta min diêşê. Ez nizanim ez çawa rakevim. I don't know how to sleep. Ez nizanim ez çawa rakevim. Ez xwe didim vî alî, ez xwe didim vî alî, ez xwe didim vî alî û pispor, pispor dibêjin ser aliyê çepê rakevin, ser piştê ranekevin, ser zikê xwe ranekevin. Ez çawa bikim? Erê bawerim mehên dawî problema herî mezin xew e. Tu nikarî rakevî. Yanî pir zû şiyar dibî û van rojan ez gelekî diçim tuwaletê. Yanî 20 her nîv saetê carekê an jî her 20 deqe carekê ji ber ku ez avê vedixwim diçim tuwaletê avê vedixwim diçim tuwaletê. Ez nizanim. Ez nizanim em ê çi bikin. Wellehî billehî. Oo çi paqij bû. Evet. Wilo gundîno aye û min got gundîno bavê min hat bîra min. Bavê min doh çû Stenbolê. Çima? Ji ber ku apek apê min şu apekî min heye I have only one uncle. Apê min na gelekî nexweş e. Yani çend meh berê Apê min hat gund, okey? Sibat bû, sibatê. Ew hat gund û ew nexweş ket nizanim wî got ez nikarim xwarinê bixwim. Ew gelekî zeîf bû, he got really thin. Û min û mêrê min me ew dît me got min got we say amo like instead of apo in our village amo min got amo ev çi hal e tu gelekî zeîf bûyî. Got ez nikarim xwarinê bixwim. Min got xwe newestîne, don't tire yourself. Min got xwe newestîne. Got kar pir e filan bêvan. Û piştî wê du heftiyan sê heftiyan bavê min çû Stenbolê ji bo diranên xwe û ji bo eydê. Û Apê min jî pê bi wî re çû û apê min xwîn da, test çêkirin, çû cem doktoran filan bêvan û gotin rewşa wî ne baş e. Û perçeyek ji wî stendin, they got a piece of, I don't know how to say, like parçeyek ji wî stendin, so they got a piece from him to check ev çi ye. Û niha dibêjin kanser e, it's Cancer. Û ji ber wê bavê min çû û dibêjin gelekî pêş ve çûye yanî asta herî bilind e û kanser gihaye hestiyên wî it reached the bones. Uf nizanim. Erê wilo niha malbata min piçekî xemgîn e yanî zarokên apê min, xwişk û birayên min ji ber ku apekî me heye. Û dema ku tu dizanî çareserî tune, no solution, an jî derman tune ne û doktor dibêjin em nikarin tiştekî bikin. This is the hardest thing I guess. Erê em nizanin em çi bêjin, em çi bikin, ji ber ku doktor dibêjin em nikarin tu tiştî bikin. Welhasil bavê min çû Stenbolê. Erê em binerin ew çawa bê. Erê bavê min feqîrê bavê min my poor daddy. Yani du sal berê daye diya min çû rehmetê. We passed my mom. We lost my mom. Diya min çû rehmetê. Bavê min pir xemgîn bû. Yani her em hemû xemgîn bûn lê ew pir xemgîn bû ji ber ku diya min hevala wî ya 50 salan bû. Yani 47 sal. Yani ew 47 salan bi hev re bûn. They were together for 47 years. Ji ber wê bavê min pir yani pir xemgîn bû, pir tenê ma. Û niha birayê wî nexweş e. Uf pir zor e jiyan. Jiyan çima ev qas zor e? Nizanim. Ev straneke. Navê stranê nizanim. Wilo bavê min niha li Stenbolê ye. Ji ber wê jî doh birayê min telefon kir. Birayê min yê ji min piçûktir. Navê wî Hemed Hemed we call him, we call him Mehmo. Erê û wî got tu dizanê Rewşa apê min ne baş e. Min got ez dizanim yanî kanser e. Wî got kanser e û doktoran gotiye tiştek tune ye em bikin. Like there is nothing we can do. Tiştek tune ye em bikin. Û nizanim bi rastî dema ku doktor dibêjin tiştek tune ye em bikin It means you wait to die. Tu li hêviya mirina xwe yî. Erê, welhasil jiyan hinek diçin rehmetê û hinek tên dinyayê. Dewam. Dewam dikey. Life goes on. Erê. Û jinxaleke min heye jinxal the wife of your uncle jinxal okay ew pir şêrîn e navê wê Sefo ye Sefo ew li gund e û dema ku diya min çû rehmetê ji jinxala min pir xemgîn bû hûn dizanin ji ber ku ew heval bûn nizanim pir xemgîn bû. Hem hemû pir xemgîn bûn. Erê û Sefo yani jinxalam Sefo gotineke wê heye she has a saying. Ew dibêje dinya kesnemîn e. Dinya kesnemîn e. Yani the world doesn't remain to anyone. Dinya kesnemîn e. Her kes dimire, diçe. Mirovên nû tên, zarokên nû çêdibin. Bifikirin apê min belkî belkî meheke dî bimire Xwedê neke. Xwedê neke. God forbid. Û piştî meheke dî kurekî me çêdibe. Erê ev nizanim pir xemgîn e. Yani jiyan devam dike. It's, it's very sad that life goes on. Evet. Welhasil malbata min van rojan çekî bêkêf e. Hû, ez van her duyan xilas bikim. Ez ê odeyê şaniye bikim vê odeyê odeya din. Egî? Erê, ji xeynî wê Min dixwest tiştekî bêjim lê min ji bîr kir. Erê, van rojan van rojan em haziriya bebo dikin mamê çi kin? Erê. Oh, yo derdê dinyayê xilas nabe. Û ez van rojan êvaran pir diwestim, pir dibetilim. Yanî êvaran Enerjiya min namîne bi rastî ez nikarim dersan bikim. Ji ber wê jî min biryar da, I decided, min biryar da ez piştî van kursên xwe kursên nû venakim. I will not open new courses. Erê ji ber ku ez nikarim. Ez nikarim erê carnan saet dibe ne. Û ez dixwazim rakevim an jî ez dixwazim tiştekî temaşe bikim. Ez naxwazim dersan bikim ji ber ku laşê min pir diweste. Ji ber wê jî ez bi mêrê xwe re peyivîm min got ez nikarim bibore yanî. Min got ez nikarim. Wî got temam ne xem e tu bêhna xwe bide. Ji ber ku meha dawî ye. Not meha dawî but Almost meha dawî yanî. Îro dozdehê Nîsanê ye û destpêka Hezîranê ev kurik divê were, belkî zûtir jî were. Oh, bebolî. Em ê çawa kin berxik. Erê û doh tişteke pir komîk bû. Ez ê ji we re bibêjim. Doh Mêrê min rûniştî bû li odeyê, li salonê. Ez jî çûm cem wî, min got destê xwe bide vir, bebo gelekî dilepite, moving a lot. Mêrê min destê xwe danî. Destê mêrê min li vir bû û mêrê min tiştek nizam tiştek kir tiştek got min şîmaqek lê xist. I, I, I slapped on his face. He did something. I, I slapped. Û mêrê min li min nerî, he looked at me û bebo Pihîne gavet, he kicked me. Û mêrê min gelekî kêfxweş bû. Wî got tu dibînî, tu destê xwe bidî min, if you touch me, bebo li te dixe, he's hitting you. Ay bebo ay. Erê pir komîk bû bi rastî. Erê bîran tiştên pir komîk çêdibin. Û î vê sibehê min xwe wezinand û ez bûme ez bûme 61 kîlo. So dema ku berî ducanîbûnê before the pregnancy berî ducanîbûnê ez 56 kîlo bûm. Okay 56 57 em bibêjin 56 okay. Ez 56 kîlo bûm. Û mehên pêşî ez piçekî zeîf bûm, ez bûm 55 kîlo. Û niha ez bûme 61 kîlo. Yanî heft heşt mehan de in 8 months di heşt mehan de min 5 kîlo stendin. So ev li gorî derdorê like when you compare with the around yani mirovên din piçekî hindik e it's a little bit small. Ji ber ku mirov gelekî dixwin ez naxwim. Erê mirov pir qelew dibin. Ay. Lê ez normal dixwim. Ez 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 zêde naxwim. Û ji ber wê jî ez pir qelew nebûm. I didn't really gain weight. Ez tenê bûm 61 kîlo. Û lê du hefte berê bebo kîloyek û 400 gram bû. Niha ez bawerim ew bûye kîloyek û 800 gram belkî. An jî du kîlo nizanim em ê bibînin. Belkî em hefteya bê herin cem doktor. Em ê li wir bipirsin. Erê niha min ev ref paqij kirin. Erê telefona min. Erê min ev ref paqij dikirin. Hûn dibînin li vir hemû refên min vala ne. Ez ê van refan bibim odeya din. Heke hûn bixwazin em herin odeya din. Yallah hoppala. So ev dolab dolaba min bû. Ji bo bebo min anî vir. It will be our baby's wardrobe. So you may remember ev odeya min e kevne pirtûkên min li vir bûn û maseya min li vir bû lê êdî mase tune ye û li vê quncikê jî ev quncik jî quncika xwendinê bû it was the reading corner lê niha em diçin odeya dî erê bisekinin ev der. Hû hû hû. Erê ev ode gelekî firehtir e. So min maseya xwe anî vê quncikê û li hemberî kompîtera min li hemberî maseyê ev dîwarê vala heye. Ev dîwar jî ez ê pirtûkxaneyê bînim vir. It will be the library. Û ev der jî dibe Quncika xwendinê, the reading corner. Hûn dibînin ev ode gelekî mestir e. Yani pir fire ye ji bo her tiştî cî heye. Ev pirtûkên min ev pirtûkên min ên Tirkî ne, pirtûkên min ên Îngilîzî û Rûsî ne û ew ê hejî pirtûkên min ên Kurdî ne. Erê û ev jî maseya min e, cihê maseya min e û ser xêrê be. Erê ez ê bar bikim vê vê odeyê. Erê û careke din hûn ê li vir pirtûkan bibînin. Ah ez westiyam rebî. Westiyam û birçî bûm û tî bûm. Sê problemên ducaniyan. Birçîbûn, tîbûn û westîn û xew, sleeping as well. Erê. Spas ji bo temaşekirinê we li civata min a aş û baş guhdarî kir. Oh, westiyam wellehî. Erê ev odeka min a berê ye, ez ê ji vir herim. Hmm. Piçekî xemgîn im lê ew ode xweştir e. Ez ê herim odeyeke xweştir. Okey gelek spas. Li xwe baş binerin heta vîdeoyeke din bi xatirê we.